Serok îşellah ji hepsê derkeve, sal bi xêr û silametî bê. Em ji vê herbê xelas bin. Ji vê cewî herb û derbê xelas bin. Erdogan ji me bigerê. Em bi xweşî silametî vê salê ne kêfxweşî bê û sirafê min ji şorişê gelê serî çiya re, ji hevala re, ji hevalê YPJ'ê re, ji hevalê YPK'ê re hebê îşallah bi xêr û silametî bê. A dixwazim qaîdê me Abdullah Ocalan serokê me, rêberê me ew jî derkeve saxî û selametî em hev re wexta xwe derbas kin bi kêfxweşî. Lê va xwesteka min e di heyatê de. Û miletê min çi însanê birîndar hene Xwedê li wan şîfa bike û Xwedê bela xwe bi Erdogên dê. Erdogan ser bela xwe ve bê. Erdogan ji vî miletî çi dixwaze, ji vî welatî çi dixwaze? Em dixwazin bi xêr û xweşî bin, nolê ku ew bi xêr û xweşiyê dê. Xwedê xêr û xweşiyê qe nede wî. Şala me xêrê bibînin, em ê ji Erdogan xelas bin. Em ê Kurdistana xwe bistînin, xwînê şehîdê xwe li erdê nêlin, nêlin, nêlin. Kurdistanê ava kin, çavê dijmin bi derxînin. Ê megê qîz û xortê Kurda li erdê nêlin, xwîna şehîdê xwe li erdê nêlin. Ê megê zarî xwe li erdê nêlin. Her çar parçan ava kin. Erdogan ji me çi dixwaze? Çi karê xwe li ba me heye? Çi îşî xwe li ba me heye?